Belê temaşevanên hêja her li ser van babetan em ê biçin Stenbolê li gel endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Berêz Hewas Egîd. Berêz dema te baş be. Dem baş Serşa. Berêz em ê ji vê civîna we seredana we ji bo Mosko dest pê bikin. Ev seredan mebest jê çi bû û encamên wan civînên we çi bûn? Bêguman ev vexwendina Rûs ji berî niha ji Hevpeymana Niştîmanî re, bi taybetî Serokê Hevpeymanê, Serokê Hevpeymanê nekarî hazir bibe bi vî wextî de ji ber civatên li Riyadê, şandek bi navê Serokê Hevpeymanê ço Rûs dîtin. Mebesta sereke ser çareserkirina siyasî û biryarên dema talî de hatîn standin. Rûs wek welatekî îro li ser xaka Sûrî hebûna wê li ser hemû asta wek dibêjin hundirê Sûriya de heye. Bêguman wek welatekî çavdêr ser seknandina seknandina berdewamiya agirbestê li hundirê Sûriya de ev hemî dibin bingehên sereke danûstandin ser vê. Her wiha ecindatê hundirê Cinêf, ecindatê Cinêfê çara wê çi bin û bi çi rengî ser bisekinîn, ev xal ê şanda hevpeymanê ser sekinî. Zêdetirî wilo pêkhatin ji çonek ya serokê hevpeymaniyê û dîtina wezîrê ji derve ê Rûsya dema welê de wê nêzîk. Baş e, te behsa civînên Riyadê jî kir. Civînên Riyadê çi encamê wê ne yan jî ji bo çi ne? Ew civîn ji bo çi ye? Hûn ê tê de çi bikin? Hûn ê amadekariyê çi bikin di wê civînê de? Bê guman ev civat taybetmendîk wê heye. Civat seknandina ser pêkanîna şandek ji Cinêfa çara ye. Ew şand sê laşên sereke wê wî şandî pêkbînê Hevpeymana Niştîmanî her wiha Grûpê çone leşker ê li Esîtana hazir bû. Zêdetirî wilo desteya bilind a danûstandinê ew jî wê hazir bê li hazir in hundirê Riyadê. Serokê hevpeymanê jî hazir e ji ber hevpeymana niştîmanî wek laşekî sereke nerîna hevpeymanê em dikarin bêjin. Du nerînên sereke li cem hevpeymana niştîmanî heye. Yek her laşek ji wa 30% ew şand ji her laşekî ji wa bê yanî esîtana 30, desteya bilind 30, hevpeymana niştîmanî 30. Ev alîk aliyê di duê a herî giring nerîna siyasî ew ecindatên proja li ser danûstandinê, masê danûstandinê li hundirê Cinêfê ew nerîn lêvegerek wê hebê, lêvegera wê baweriyê me de bê bi rengekî sereke li Hevpeymana Niştîmanî wek laşek siyasî lêvegerin, nerîna siyasî a li hundirê Hevpeymana Niştîmanî de ew bingeh bê ji danûstandina de her wiha biryarên civaka navdewletî. Ji ber hinek nerînên hûn zanin ji berî niha derketin ji desteya bilind, ew nerîn ne ciyê razîbûna netew û miletên hundirê Sûriyê de, ji ber wê yekê bi gumana me giring e lihevlêkirinek werê li ser nerîna siyasî ew ya belkî bêhtir îro giring anûstandina de. Sê xalê sereke hene li hundirê ecindata de wek tiştê dîmistora telîfona nabêna wî û serokê hevpeymanê de sê tiştê sereke ne, mesela hokemê wê çawenê gotina siyasî li hundirê Sûriya de yek, du mesela distûra Sûrî, sê mesailê întîxabata wê çawa ser bên sekinandin, ev sê xalê sereke ne. Bi nerîna me de bingeha wê a ewil em bikarin derbas bibin giftogoyên siyasî û du wê re wek xalên dî kesên teknokrat, kesên têqenî, kesên pospor derbas bibin her du xalên dî ew li ser bisekinin ji ber kesê siyasî wê nekarê wa xala giftogo bike çi distûr bê çi meselê întîxabatên pêşerojê li hundirê Sûriya de bê. Astengî ne hene li pêşiya çêkirina wê şandê, ew jî bêhtir rûs daxwaza hebûna munasatên dî, grûpên dî li hundirê wê de dike. Cem me jî wek hevpeyman, wek biryara me wê giring bê wextê Qahîra. Minasa Qahira û minasa Mosko jî kes li jê hazir bin hundirê wî şandî de ji ber şandek hevdûgirtî bê ser bingeha nerînekî siyasî hevdûgirtî. Baş e mamoste Hewas, eger eger hûn platforma Qahîra û Mosko tevlî şanda xwe bikin, şanda opozisyona Sûriyê, wê tu bandora van kesan li ser helwesta we di Cinêv 4 de tune be? Ji ber ku baweriyê we û baweriyê wan hindekî ji hev cuda ne. Sereke ê wekî dibêje em ser sekinin, bercewendiyê sereke ew bercewendiyê miletê Sûrî bi giştî ne û pêkhatina nerîna siyasî ne. Belkî min di destpêkê de got du tiştê giring hene îro li hundirê Riyadê de jî ser werin sekinandin. Yek lêvegera siyasî wê wê bi çi rengî bê? Di du nerîna siyasî, bingeha nerîna siyasî, wextê ev her du minasa ser wê bingehê werin tevlî şand bibin baweriyê me wê ti astengî nebê wextê nerîna siyasî yek. Belê, gelekî spas Berêz Hewas Egîd, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ji Stenbolê tu li gel me bû.